Selahedîn Demîrtaş Hevserokê Parta Demokratîk Gelan, hdp, di çavpêketinekê de di gel rojnama Yenî Ozgur Polîtîka dibêjît ewa li Tirkiya rêday pêkola kudetaçiyan bû li dijî kudetaçiyekê dî em pitirî salakê li beramber wî kudetaçî rawestiyayne ku bajarên Kurda bordûman diket. Hevdem rojnamê pisyarek arasteyî Demîrtaş kiriye û dibêjît Aya hdp pêştir çaverêy kudetayeka serbazî dikir, we çi tiştek bihîstbû yan hewe pêşbînî dikir, eve rîbtetin? Di bersiv de Demîrtaş dibêjît, Me çaverêya kudetayê nedikir, belê bêguman me çaverêy rewşeka hosa dijwar dikir. Di seredanên me de bo Îmralî, Berêz Ocalan berdewam mîkanîzma kudetayê bo me şirove dikirin û nimûneyên dîrokê bo me diînan û Layê wî kudeta tiştekê pêşbînî kirî bû. Abdullah Ocalan digot, Bi Erdogan bêjin, bi dîrkeftina wî ji aştiyê û dîtina rêgeçareseriyê bo rewşa Tirkiya, çarenivîsê wî dê wekî çarenivîsê Mihemed Mursî lê hêtin li Misrê. Hêzên Parastina Gel HPG radigihînin, li devera Şemzînan û Colemêrgê heft serbaz hatine kuştin û pêncên din birîndar bûn. Navenda Çapemenî û Ragihandina Hêzên Parastina Gel HPG di ragihandinekê de amaje bi wê çendê dike. Gerîlayên HPG'ê hêriş kiriye ser baregehekê serbazî li Şemzînan û Colemêrgê. Bi wê egerê zererên zor bi supayê Tirkiya gehiştîne û Di encam de heft serbaz hatine kuştin û pênc serbaz jî birîndar bûn. Ji encamê peqîneka xwekujî ku li Derazînka qeza Xalis ser bi parêzgeha Diyale ya Bakurê Bexda rê de 35 kes bûne qurbanî. Lê dîv zanyariyên karmendên hêzên polîsên qeza Xalis kesekê xwekuj bi trombêleka bomb rêjkirî xwe bi bazgeyekê emnî li Derazînka qeza Xalis peqand û li gor amarên destpêkî heta niha termê deh kesa hatiye dîtin û 25 kesên din jî birîndar bûyne. Penaberekê Sûrî li bajarê Enisbaxa li herêma Bavarya li başûrê Elmanya xwe peqandiye û bi wê egerê 12 kes birîndar bûn. Jêderên dengûbasên Elmanya belav kiriye ku penaberê Sûrî ji yê wî 27 sal e bi rêka bombekê xwe bi derazînka bajarê Enisbax da peqandiye. Amaje bi wê çendê jî kir, Sala borî hikûmeta Elmanya daxwaza mafê penaberiya wan kesan red kiriye, her çende heta niha berpirsên Berlîn peqîn wekî karekê terorîstî wesif nekiriye, lê wezîrê navxwe yê herêma Bavarya bi dîr nezanî hêrişa terorîstî bît. Hinartiyê Netewên Êkgirtî bo Karûbarên Sûriya ragihand, dê pêkolê keyn li heyva bihêt li Cinêv xoleka diya danûstandina di navbera layenên nakokiyên Sûriya encam bide. Stîvan de Mistura Hinartiyê Taybetê Netewên Êkgirtî ragihand, sê heftiyên bihêt dê giring bin bo destpêkirina danûstandinên taybet bi Sûriya û kêmkirina tundûtijiyan li wî welatî. Amaje bi wê çendê jî kir, danûstandinên di navbera Amerîka û Rûsya taybet bi Sûriya rêxweşker e bo destpêkirina nî ji danûstandina bihêtin. Herwesa dê harîkar bîtin bo layenên nakokên Sûriya ku pêngavên rasteqîne û rastgoyane bi arasteya çareserkirina arîşeyan bihavêjin. Bi rêjeyeka berçav astê cemawerê Serokê Fransa piştî hêrişa ser bajarê Nice zêde kiriye, li gor rapirsiyekê ku rojnama Journal du Dimanche ya Fransî belav kiriye, rêjeya piştevanîkirina Frans û Hollande Serokê Fransa sê xala zêde kirîne û bilind bûye bo 17 ji sedê ku ev e jî yekem car e di demê pênc heyvên borî de astê cemawerê Hollande bilind bûye. Rojnama Fransî amaje bi wê çendê kiriye, zêdebarî wan rexnên hember hêrişên terorîstî û qeyrana koçberan û qeyrana darayî ya cîhanî rîprî Hollande têne kirin, lê astê cemawerê serokê Fransa piştî hêrişa Nîsî ya wî welatî bilind bûye.